Hemû her deme xweş bin hevalno. Hêvîdarim hûn baş in. Em îro jî hatine bajarê Koyê, Koy Sancaxê. Ev bajarê dîrokî, xweşik, şîrîn li başûrê Kurdistanê ye. Di navbera Hewlêr û Dukan de ye. Bajarekî dîrokî, piçûk û gelekî şêrîn e. Tiştekî dijî ev bajar war û wargehê Hecî Qadirê Koyî ye. Hecî Qadirê Koyî yek ji wan şairên navdar yê edebiyata kurdî ye ku di navbera Edebiyata modern û edebiyata klasîk de, şiîra modern û şiîra klasîk de yek ji wan pirên gewre û gelekî hêja ye. Ev der war û wargehê Hecî Qadirê Koyî ye. Hezat rehmet, hezar rehmet li giyanê Hecî Qadirê Koyî. Em îro hatine av û axa wî. Ev der bajarê Koyê, Koy Sancaxê ye û li başûrê Kurdistanê ye. Ev dem û her demê we xweş bin.